مرحبا. ام به درسک نو دیسا به هفرنه. ما گو درسک نو درستیه ده اف درس بردواما درسا پیوین پیروزه. ما باور کر هند تشت ما دوی درس ده باش چیرو بنا کرنه درس دریج دبی ما لاس کر جبروی ما خواست ام درسکی دویامین و سواکی بردواما وی چیکن امینها درس پیب کن. ام فلسفه یا باوی کال دبیجن زردشت کال تزانن فلسفه یا زردشت کال دوالیته yani tez o senteze dibijin ya per yani rahmetin kirin dibijin serteza ve çene kiriye serteza hertka ya tez o senteze çene kiriye magu felsefavi dualiteye ev diyalektika meşhur ev bejeya diyalektik ya meşhur ya vaku bejeya bingehin ya felsefe hati zanin eval no Kurdiya me o dualiteye duyalite vaçı gotiye diyalektik kiye civede evdi bar kirne yani duyalite diyalektik çiye dualite dualiyen embejin dijberi hef tamam dikin mesela embejin şev و roş tav و seh pis و baş qenc و xirab tariti و runahi duali ha vede heval no dualizm heye evji heman demede duali diyalektik dualizm duali hemi kurdine egişti ne em dualita bavê kal çawa hatibî ava kirin dualita bavê kal wekû du remza du sembola xudaya qencî û xirabiyê xudaya qenciyê kê bî xudaya qenciyê ahura mazda valna melvede rayek zêde kiriye ahura mazda kiye ahura mazda qenciyê sembolize dike ronahiyê sembolize dike başiyê sembolize dike başa dijberê wê kiye me gu dualî dijberê wê kiye dijberê wê ahriman çi dike ahriman berevajî nebaşiyê tarîtiyê xirabiyê sembolize dike aha dualite wisa hatiye ava kirin ahriman û ahura mazda ahriman û ahura hatta vedê me fêm kir ji vê re dualîta bavê kal dualîta zerdeştê gotin ew peyva felsefe ew navê ew bêjeya diyalektika bi nav û deng vedê dualîte ye dualî reş û spî qenc û xirab eynî tişt ahura ahriman ahura qenciyê ahriman xirabiyê ahura ronahiyê ahriman tarîtiyê sembolize dike me heta vedê fêm kir dualîte ev niha esl da başa dersa me çi ye da başa dersa me em ahura û ahriman wateya peyvê çi ye wateya stiyên zamanê berpanî li van peyva bar kirîn çi ye çi ava kirine çi mantiqê çi zihniyetê çi maşiyekî re gotina ahura şiya dire gotiya ahriman wateya li va peyva hatî barkirin çi ye em ê niha parçe peyvê parçevkê hevala çi xwe melvedê kiriye em ê peyvê parçevkê dubare li hev bidin wateya we derxin niha ya destpêkê çi ye ya xudaya qenciyê sembolize dike çi ye ahura ye
ما دستش بریا بده پرگوت ام دوباره ناکن پیوین با دنگ چکرا آ دست پیدکن یعنی دنگ چکرا زادار دست پیدکن یا تا پیش یاوه درابن روایی ده یا تا پیش یاوه جهناوا نشانی بی ما دستش بیان ده پرگودی جهناوا نشانی یا آیا زادارا yani em bêjin deng çêkera tê piş hora çi hevano tamamkera em bêjin tamamkera xweytiye ye ev hora bi mazda vegirê dide ahura mazda azadiya mala filan kesê yani jem bêjin bêrîtana rizgar. Bêrîtan a rizgar. Heval a filan kes. Eza ve dawiye ve mantıqê re ve çûna hey parça parça kirina an hemî wisa kirina tund bêjî qeyametê peyva biraşînî niha ev heval a ev nej peyva xurriye Vede, me cihnave nişanê jêve qetand hurrama me dengçêkera xweytiyê jî jêve qetand vede çima hevalna hir başa hir çi ye hir erebî de azad di kurdiya me de pir hata gotin بس پرانیش بود دینا دهات گوتن دو گوتن هر دینه ام نافهم دیکن دینک آزاد دینک بسیمر هر که نه کارتینه عرب جبو آزادی کارتینه کوکا پیوی کی دیه خدایا قنجیه یا باوی kaldı yani ya zerdüşte ya. Ke ev nav çekir ya. Ahura ke nav çekiyor. Jber ya zerdüşte kal. Belki 100,000 sala sitti zamanı berpanir. Ev vata lvit bejeye bahar kirine. Hir. Nehamet zani. Hirra. Vaki. Sisika. Arabi tezanin. Sisika bingihin. Vaki ray. Raya zamanı Arabi tezanin. نهامت زادی کردیه هر هوا نو نه امورن آهریمان یا خرابیه جان ده و ما دوسا پر جارا آبینه اهوال نو احتمالک پر مازن افش بو عاصیل جی بلکیش بو پیوندی جی در باز دبن آبینه نه راستیا veya نویساندن وصای حوال ahriman نه همان رباس جبو همی پیوا در باز داره ملوه ده یا آنی پیشیه جهناب نشانه جه وقتان هریمان ما هریمان حوال نو ام ویش بریان هاجی ما گویی احتمالی برمازن همی نا تن داویا پیوا همی نای تن داویا پیوا همی گشتار çoğulun yani Türkiye ve bizim çoğul hemi giştar hemi naye ten davya peyva giştar zaten juha denk çeker dengi ve çedikin çiğel ve de an juha hemi zanın hali hazır da ki en an pajgira zedahiye ya giştara an mece ve kantan havanı çival ve de herim Herim çiye havanı başa ev peyf de Kurdi de tev karanin annay bu karanin yani hayat işte kusa beli dema
Gayên cuht hebîn hevon zaten vedê du alîte heye. Cuhtik. Gayên cuht hebîn. Halet hebî, nêr datanîn ser stûyê wa û pê cuht dikirin. Gêstin hebî û halet hebî û nîr hebî û datanîn ser stûyê û halet û nîr heve girê dan û pê cuht dikirin. Hewê nê we dîtine. Yan jî heva bi rastî dîtine. Ve bi xwe bi rastî dîtine. Zanî? Gayê cuht dema gayekî yani aliyekî aliye ahîrîman ha ji fêr neke. Dema aliyekî erka xwe pêk netanî. Taybet xwe berda erdê. Yani gayekî bihêz e, gayekî serxwe ye, gayekî fêris e ama cuht nake. Xwe berda erdê, cuht nake xwe devî alî, devî alîn û halet nakişîne. Arî hevalê xwe nake. Sixtekartiyê dike. O taybet xwe berda erdê. Sixtekartiyê dike, arî hevalê xwe nake. Yani em bi zimanê roja me karin bêjin xıyanetê li hevalê xwe dike. Çünkü cuht dike. Xıyanetê li hevalê xwe dike. Ji wî gayê re digotin hevalin, niha jî pir tê gotin. Yani mirovên temendar pirsgî ji we re bêje. Ji wî gayê re digotin gayê herîm. Herîm. Niha li vê de ev tê çi watayê? Em biçin destpêka dîrokê kêmekî. Destpêka dîrokê. Wate ew mirovên di zamanê berpanîr de jiyan dibîn, hêstên we, hizrên we, hîsên we, fikrên we wekî roja îro nexirab bîn. Ew qas xirab nedifikirîn. Na em dikarin herîm. Gur roja yani roja me beramberî kujan peyvê yani hevrûyê kujan peyvê bikin hevon li mervê nivîsandiye ihtimalek pir mezin. Tabii tu karî pir wate lê bar dikî, xıyanetê jî tu karî lê bar dikî, bêbextiyê jî lê bar dikî, her tiştî lê bar dikî, ew tiştek cuda ye. Ama li gor herîma ez dizanim li ga bar dikirin oportunîst. Yani oportunîsta halê hazir tê bi kar anîn Kurdî de ihtimalek pir mezin herîm e. Zêdetir nîne. Herîm e. Çi dike? Aliyek dizane, dikare ama nake. Bar hemîd hele ser aliyê dî. Ew aliyê dizane û dikare û nake xwe berda erdê herîm tiyê dike çi ye? Ahrîman e. Aliya dike ji hevano hir e, azad e. Hir. Belê, niha me fêm kir peyva erebî wekû sîska erebî tê zanîn hir Kurdî ye. û me herîm jî êdî dizanî ahrîman jî çawa pêk hatiye û peyva herîm jî mel xizîneya xwe ya peyvazê de kir hevalno ya dijî em kêmek werin vê dê mel vê dê gotiye hir hevalno. Ji xwe zaten me ev behs kir. Mel vê dê gotiye hir azadiya bê sînor. Herîm oportunîst. Dersa borî de me digotin bi kar anîbîn hevalno me got em xwest em wa jî bêjin yani wekû ferheng beşa ferhengê dewa bidin. Çi hevalno? Jankenok. Jankenok. Halê hazir Tirkî wekî trajikomîk bikandînin heval. Trajikomîk jankenok. Trajikomîk e. Yek dî hebû ew jî me nivîs me karanî me xwest vê de cihîne kiremê binivîsil vê dê dil qelqîn hevalno. Dil qelqîn. Dil qelqîn divê dilê me diqeleqe. Wextê bêhîna tiştekî, bêhînekî pir pîs, nizanim tiştekî ew ê dîtike yan jî xwarinekî wisa ew ê dîtbîne welhasil tiştekî xirab dibîne dilê me diqeleqe. Yani ez ê veraşim, dilê min diqeleqe. Yani wê astê de dilê min diqeleqe. Zanî ne? Nihal vê dî dil qelqîn çi hevano? Heke em wergerînin em dikarin Tirkiya wê wekû tiksindirici. Em dikarin wekû tiksindirîcî yani beramber bikin.
ورگرین و کوتک سندریجی ورگرین ترکی ما گم درسک هندک و رندک بدن ام هاتن داویا درس خوا از باورم ما درسک خوش دا ما بشوفین هوالن ببین آبونه قنالا ما دست خوان بدن هف به هفره زمان خواه بکنه آستا حق کری ایرو بخاطره و درس واره امی لیکران بدن هوالنو شخوا دوی حسابی ده می اف در دابیا درس واره امی لیکران بدن بمینن خوشیه ده خیر و سلامت